Gezî ji bo Kurdan tê çi wateyê Daxistan payçû. Em hîna jî nezanin navê wê. Gelo ew geziyên kîjan delala berxwedêr bû ku bi jêbûna wan geziyên wên delal çar parçeyên Kurdistanê bi hev ve hatin hûnandin. Ew geziyên ku jêbûn parçebûna civaka Kurd ji holê rakir. Ew anîn cemhev. Her kesayetiyek Kurd bû mûyekî wan geziyan û bi dilekî bişewat bi hezaran dayîk û bavan cardin geziyên keçên xwe hûnan û bi milyonan jinên Kurd geziyên xwe hûnan. Gelê Kurd ê ku bi sedan salin ji bo azadiya xwe tê digoşe, di roja me îro de ku peymanên qirêj ên sed sala borî hukmên xwe betal bûne, ev têkoşînê derxistiye asta jorîn. Yek ji van qadan Rojavayê Kurdistanê ye ku ji 2011 û vir ve Kurd hewl didin wekî gelekî dinyayê yê birûmet rêveberiya xwe ava bike û xwe birêve bibe. Di van çend rojên dawî de dîsa bi peymanên qirêj êrişê Kurdan dikin. Di van êrişan de li ser navê mirovayiyê ti pîvanek nehiştine. Piştî ku ji avayiyeke bilind a li Helebê keçeke Kurd a ku gelê xwe diparast bi hovane avîtin xwarê, çeteyekî Daişê vê carê geziyên şervaneke jin a Kurd ku gihîştibû şehadetê bi awayeke namerdî jê dike û qaşo wekî xelat ji nasekê xwe yê çetere dibe. Ev rewş bi awayekê bêhempa gelê Kurd xemgîn kir û hêrsa civaka Kurd derxist asta jorîn. Keçeke Kurd, şervaneke Kurd ji bo welatê xwe gihîşt şehadetê. Ev bi serê xwe sedema xemgînî, serbilindî û hêrsê ye. Lê bi tenê bi vî awayî nikare were destnîşankirin. Ev bi pîvanên derûnî, dîrokî, çandî, civakî û her wekî din ên civaka Kurd ve girêdayî ye. Hovbûna çeteyan laliyekî. Gelo çima ev rewşa ku ew qasbandor li civaka Kurd kir ku bi rojane jinên Kurd geziyên xwe girê didin. Gezî yan jî gulî ji bo Kurdan çi dîne ziman. Etîmolojiya geziyê. Ji aliyê peyvizaniyê ve gezî, gulî bi dimilî zazakî gulange. Bi soranî û hin devokên hewramî jî wekî honrawey, honraw bilêv dibe ku ji hûnandinê tê. Li hin herêmên Kurdistanê wateyên cuda jî di navbera gezî û guliyê de hene. Di hin devokên kurmancî de jî wekî hûn, hûnan, hûna derbas dibe ku dişibe awayî soranî. Têkiliya peyva geziyê divê ku bi peyva gurz, gurzî ve hebe ku bi wateya kom tişta komî kom kirî. Gurz, piranî ji bo hêmanên wekî giha, kevir, dar û her wekî din jî bikartê. Gezî wekî kerzî, kerî, kerdî jî dikare were nîşandan. Qet nebe têkiliya wê bi van peyvan re heye. Di van peyvan de dengên z û d di asta yekemîn de, z, d û r jî di asta duyemîn de cî diguherin. Wekî k, g ku dengên qerigî ne, z û d jî dengên diranlêvî ne ku ji heman koma dengan e. Di peyvan de heman cihguherîn di navbera re û leyî de jî pêk tê, ji aliyê dengnasiyê ve. Dengnasî heya astekê bandora xwe li watenasiyê jî dike. Her çi qas peyvên kezî, kerî, kerzî, kerdî, gurzî, gurz bi Kurdî ji bo wateyên cuda bikarwerin jî, bes hemû jî ji heman bingehî tên ku koman diyar dikin û bi demêre wateyên nû girtine yan jî li gorî kar û tişteyên nû, peyvên nû ji yên berê xwe dirîjîne. Guliya kurmancî û gulange ya zazakî jî hemanin. Vana bi peyva ku kulîlk ve jî yekin. Lê herêmên piranî Rojavayê Kurdistanê û Botanê di serî de gula, gulê, navê xwedawendekî ye jî ku bi dibetiyeke girîng ji serdema çanda û baweriyên dara pîroz a jiyanê maye. Ev çand heya demên dawî jî li nav Kurdan hebû. Divê ku peyvên gulî, xwelî, xwedî ji heman bingehê bin. Dîsa peyva kezî bi tenê bi wan hêmanên xwezayî ve têkildar e yan têkiliya wê bi peyva kezayî re heye yan na mijara lêkolînê ye. Keyazî ku ji du peyvan key azî pêk tê, wateyên dualî yên wekî hebûna pêşîn, destpêkî, ke, key û ronahî, stêrk azî dide. Pêkhatina keziyan jî gelo dibe ku bi van wateyan re têkildar be, mijara lêkolîn û nîqaşê ye. Ji bo Kurdan kezî û sedemên tabûyî. Çand û baweriyên ewilîn ên Kurdan asîmanî ne. Li nav Kurdan di vê hêlê de şibandin û honakiyî bi hev re hevsengin. Hinek çandan di vê hêlê de ji şibandinê derbasbûne û bi tenê yan jî giranî honakiyê pêk dînin. Her çi qas honakî wekî hişê pêşketî were dîtin jî bes civakên ku bingehên wan derînin bi honakiyê re şibandinê jî dihewînin. Bi honakiyê re şibandinê jî dihewînin. Şibandin piranî dualîtiya simbiyotik jiyanê radixe berçavan.
Divê hêlê de Kurdan ku çend û baweriyên asîmanî jiyane wekî cûreyeke yekbûna heyberan wehdetê wicûd bedena xwe wekî gerdûn an jî fezayê hildane dest û serê xwe yan jî hişê xwe wekî rojê dîtine. Lewma di zimanê Kurdî de naveke xwe da jî hiş e. Hîn jî Kurd bi vî navê son dixwin. Ji ber van sedemên çandî, civakî û bawerî ku bingeha wê heya giyaneweran diçe. Li nav Kurdan şikandina serê mêran û jêkirina porê jinan tabû ye. Lewra ew mala hiş e. Nîşaneya rojê ye ku mirov û hebûn jê hatiye. Bi gelek sedeman re, sedemeke ku jêkirina keziyê şervana Kurd ew qas bandorê jaliyê hestî, ramanî û dêrûnî ve li civaka Kurd kir, yek ji divê ku ev be. Jaliyê çand û baweriyê ve kezî. Kezî ji bo Kurdan hêmaneke çand û baweriyên dayîksalarî ye. Divê çand û baweriyê de şibandin nîşaneyeke girîng e. Şibandin bingeha honakiyê ye. Çawa ku serî yan ji hiş weke rojî hatiye dîtin, por jî weke ronahî, alav, tirêjên rojê, zayîn û herîkina avê, dîsa li ser erdê jî bereket, rûberkan û hemû bedewiyên xwezayî hatiye dîtin. Ji ber van sedaman jêkirina porê jinê tê wateya ji holê rabûna van hemûyan. Çawa ku jin di van çand û baweriyan de nîşaneya hebûn û jiyanê ye, serê wê nîşaneya rojê ye. Rista porê wê jî bi van ve têkildar ev e. Ev bi dehan hezar salin çand û baweriyên ku civaka Kurd xwe lêgirtiye û heya roja îro hatiye, bi vî awayî dibin hişê civakê de ku wekî nirx an jî tabû hebûna xwe diparêze, çawa ku di demên zehmet de ev pîvan rastî xetereyan tên, bi vî rengî civak di keseyeta van pîvanan de jin, kezî yan jî wateyek wiha bertekên xwe nîşan dide û xwe hildide parastinê. Xetere çi qas mezin be, bîra civakî wekî velîst, ew qas ji kurayiyê ve dertê û bi vî awayî parastin jî ew qas xurt dibe. Li çanda Kurdî wateya dîrok û dualîzm û keziyê. Mijarê nijor hatin vekirin di keseyetiya pîvan û giraniya jina Kurd de bi dîrokê ve têkildarin. Lê kezî bi serê xwe jî xwedî van wateyan e. Kezî kirina por an du beşan û wekî kezî hûnan bi romana dualîst ve têkildarek ku bingeha çand û civakbûna Kurdan pêk tîne. Kezî di keseyeta jin û mêr an jî mê û nêr de dualîtiya hebûn û jiyanê re dixe berçavan. Jiyan ji du hêmanên ku didin hev û distînin pêk de divê nêrînê de. Fitlên keziyan ku di nav hev re derbas dibin jî guherbariya jiyan û xwezayê nîşan dide. Di çandên berê yên dualîst de ramana du dunyayan heye. Di her du dunyayan de jî divê ku mirov an jî hebûn cot bin. Ji cotbûnê bikevin, dê wateyekên bûnê ku ev jî bi gunehê re hempaye. Ji ber vê, gava ku mêrê jinekê din bire, bi wateya ku jiyana wê îşkên bûye, yan jî hemû wateyên ku li jorê hatin vekirin ji holê rabûne, keziyên xwe jê dikir û diavêt ser kêlikên gorê. Ev bi heman awayî dihat wateya ku ez di jiyana te ya din de jî bi te re me. Geziyên ku ronahî, bereket, giyan û hebûnê nîşan didan, li ser gorê dihatin hîştin. An ku jina ku nîşaneya vana hemûyan bû, vana hemûyan pêşkêşî nîvê xwe ku jî qetiyayî dikir. Heman rewş ji bo mirina serokek jî bêşengek jî derbasdar bû. Lê kezê wisa ji ber xwe ve jî nehatiye hûnandin. Di giyaneweran de bi awayên heft, heşt an jî dozdeh û her wekî din fitil hatiye hûnandin ku vana hejmarê nîşaneyî yên çand, bawerî û demê ne. Van hejmaran wekî Kurdan dihin gel çand û baweriyên din de jî bi awayên cuda xwe didin der. Wekî mînak, dozdeh kezî, dozdeh meyên salî nîşan didin. Her keziyek meyekê tîne ziman. Di giyaneweran de dema ku salek temam bû, jina nîşaneyî geziyên xwe jê dike ku ev tê wateya bi hemû tiştên xwe ve mirina salaborî. Di hin çandan de her keziyek salekê jî tîne ziman. Ev li gorî herêm, çand û cudayan diguhere. Kezî bi vî awayî ji dema herî kurt bigire, heya dîroka herî dêrîn li ser serê jinê ku xemil û rewşa hunerî, çandî û jiyanî ya hişe, hemû demê di nav fitlên xwe de tîne ziman. Li serê jina hilbijartî, her keziyekê fitleke serdemiya dîrokê jê rave dike. Ji bilî mirineke ku ew û kezî bi hev re têkildarin û dîsa sersalên nîşaneyê ku jin, serê jinê yê wekî mala xwe da hatiye dîtin û hişê wê nîşan dide, jêbûn îjêkirina keziyan qedexe ye. Kezî bi vê destûra çandî di demên wê yên pejirandî de dikarin werin jêkirin. Her wiha ji aliyê navxweyî ve an ku ji bo gel û çanda mijara gotinê dikare werin jêkirin.
destayîna ji aliyê biyanan ve qedexeye lê di demên awarte de wekî nîşaneyeke hawarê jî gezî ji aliyê xwediya wê ve hatiye jêkirin. Ev dem demên herî awarte ne ku divê gel û çanda mijara gotinê li gorî wê tev bigere. Lewma civaka Kurd gava ku çeteyên hov ên Sûriyeyê û yên ku dewleta Tirk piştevaniya wan dike gava geziyên jineke berxwedêr a ku Kurd şehîd ketiye jêkirin û li ber kamerayan teşhîr kirin, ev berteke ku dan çi qas bi berxwedana îroya ji bo azadiya Kurdistanê ve têkildar be, ev qas jî bi nûnertiya jina Kurd a ku dîroka Kurdan nîşan dide re jî têkildar e. Bi vî awayî dîrok û îro dibin yek. Giyana civakî hewla xweparastinê nîşan dide. Geziyên jina Kurd li gorî van hemû wateyan rista denaya civaka Kurd dileyîzin. Her wiha ji xwe ji aliyê wateya çandî, bawerî, dîrokî û herwekî din ve hişê civakî yêşibandin û honakî nîşane û rastiyên pêwîstê bar kirine û bi vî rengî di roja me de jî dide jiyîn. Geziyên berxwedêran. Em hîn navê wê jî nizanin. Gelo ew geziyên kîjan delala berxwedêr bû ku bi jêbûna wan geziyên wê yên delal çar parçeyên Kurdistanê bi hev ve hatin honandin. Ew geziyên ku jêbûn parçebûna civaka Kurd ji holê rakir. Ew anîn cemhev. Her kesayetek Kurd bû mûyeke wan geziyan û bi dilekî bişewat bi hezaran dayîk û bavan cardin geziyên keçên xwe hûnan. Bi milyonan jinên Kurd geziyên xwe hûnandin. Ev delala berxwedêr a ku em navê wê jî nizanin ku gihîşt şehadetê bi vî awayî di dilê bi milyonan Kurdî de dijî, di ramanên milyonan de zindiye û li serê her jineke Kurd bi awayê herî bedew hunandiye. Dê tu çeteyên hov, ti berjewendiyên qirêj ên dinyaya îroyîn, ti dewletên dagirker nikarbin van geziyên delal ên hunandî ji hev de bixin. Ev gezî carekê ji bo azadî hatine hunandin, dê heta azadiyê dirêj bin. Bedew bin û geş bin. Li hemberî dagirkeran wê bibin lehî, bahoz û pêtin agir.